Hûn gudariya Radyo Hîrê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Hîrê Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê nehê kanûnê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokê Fransê Emmanuel Macron di dê kanûnê li Koşka Yelîsê pêşwaziya Serokwezîr Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û şanda pê re kir û piştî civînê di konferanseke rojnamevaniyê de naveroka civînê eşkere kir. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî civîna li gel Serokê Fransê Emmanuel Macron Koşka Yelîsê diyar kir ku di sê çar xalan de nêrînên xwe li ser mijara çareserkirina pirsgirêkên navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê ji Macron re ragihandine. Nêçîrvan Barzanî di konferansa rojnamevaniyê de destnîşan kir, ji van yek ev e ku vana pabendbûna xwe li hember Iraqeke federal ku rêz li destûr û yasayên wî welatî bigire nîşan daye û li gor destûra Iraqê di mijara desthilatdariya federalî ya ser xalên sînorî de ti pirsgirêka hikûmeta Herêma Kurdistanê tune ye. Serokê Fransiyê Emmanuel Macron banga diyaloga lezgîn li Hewlêr û Bexdayê kir û got, Ku pêwîst e demildest aşitî li herêmê servêr be û mafên Kurdan parastî bin. Macron her wiha da xuyakirin ku divê madeyê 140 li gorî destûra Iraqê were cîbicîkirin û hêzên mîlîsî yên weke Heşda Şeibî jî li Iraqê nemînin. Emmanuel Macron diyar kir ku ew ji ber serdana Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî û cîgirê Serokwezîr Qubad Talabanî spasiya wan dike û diyar kir ku di navbera gelê Kurd û Fransayê de dostaniyeke dîrokî heye û Fransa her dem dostekî nêzîkî gelê Kurd bûye. Macron her wiha ji ber şerê li dijî DAIŞ'ê û pêşwazîkirina hejmareke zêde ya koçber û pênaberan spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hêzên Pêşmerge kir. Emmanuel Macron da zanîn ku li dema hevdîtina li gel Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî de wî ev daxwaz jê re vegotina ku divê piştî şer hemû grûpên mîlîsên Iraqê nemînin. Divê dahatên Iraqê bi wayeke dadperwerî werin parvekirin. Pêwîst e demildest aşîtî li herêmê servêr be û mafê Kurdan parastî bin. Macron tekez kir ku Fransa amade ye ji bo diyaloga niştîmanî ya Iraqê alîkar be. Serokê Fransê Emmanuel Macron piştî civîna li gel şanda bilind ya Herêma Kurdistanê ya bi serokatiya Nêçîrvan Barzanî pêwendiyeke telefonî li gel Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî encam da. Gor daxuyaniya Ofîsa Serokwezîrê Iraqê, Serokê Fransê di pêwendiyê de diyar kiriye ku helwesta welatê wî neguhêriye û tekezî li yekitî û silametiya axa Iraqê kiriye û piştgiriya xwe ya ji bo sepandina desthilatdariya hikûmeta federalî bi ser temamê axa Iraqê de aniye ziman. Hikûmeta Iraqê helwesta xwe ya li hemberî hewldanên Fransê û destpêkirina diyaloga di navbera Hewlêr û Bexdayê de ragihand. Derbarê hewldan û rola navbînkarî ya Fransê di navbera Hewlêr û Bexdayê de berdevkê nivîsgeha Serokwezîrê Iraqê ragihand ku nakokiyên Hewlêr-Bexdayê mijareke navxweyî ya Iraqê ye û divê bi diyalogê bêne çareserkirin. Berdevkê nivîsgeha Serokwezîrê Iraqê anî ziman Bexda bi weyekê erênî li hevdanên derve jî dinêre ji bo ku ev krîza heyî çareser bibe ku ji ber referenduma serxwebûna Kurdistanê rû daye. Evî her wiha da xuyakirin ku Bexda hê jî li benda helbesta dawî ya Herêma Kurdistanê ye ku çarçoweya biryara Dadgeha Federalî de referendum û encamên wê temamî hilweşîne. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî got ku heta niha ti gotûbêjekî teknîkî û siyasî di navbera Hewlêr û Bexdayê de nebûye. Her wiha diyar kir ku alî nayê diyalogê Bexdayê ne ku Hewlêr. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî civîna pêncî Kanûnê ya Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê civîneke çapameniyê saz kir û derbarê geşedanên dawî axivî. Nêçîrvan Barzanî derbarê serdana xwe ya li gel şanda Herêma Kurdistanê bo Fransayê de diyar kir ku Serokê Fransayê Emmanuel Macron soz daye ji bo çareserkirina pirsgirêka navbera Hewlêr û Bexdayê de çi ji destê wan tên dê were bikin. Barzanî bal kişande ser rewşa Kerkûk, Xurmatû û navçeyên din û diyar kir ku li van herêman li hember gelê Kurdistanê binpêkirinên mezin hatine kirin û wiha axivî, Em bang li hemû rêxistinên navdewletî dikin ku kareseta mezin ya Xurmatûyê bibînin. Mixabin Neteweyên Yekbûyî kareseta mezin ya li Xurmatûyê weke pêwîst nabîne. Em ji UNAMI dixwazin derbarê binpêkirinên yasayî yên Xurmatû hatine kirin dosyeyeke taybetî amade bikin. Serokwezîr ameje pêkanîna mekanîzmeke li van herêman kir û diyar kir, heta niha tenê Amerîka û Iraq di nava wê mekanîzmê de ye û em wê yekê rast nabînin, kêm dibînin. Divê Kurdistan jî di nava mekanîzmaya navçeyê nakok de hebe. Bê Kurdistanê nabe divê hêzên Kurdistanê jî di nav de bin. Derbarê gotûbêjê di navbera Hewlêr û Bexdayê de Barzanî da xuyakirin, heta niha ti gotûbêjeke teknîkî û siyasî di navbera Bexdayê û Herêma Kurdistanê de nîne. Bexda ne amade ye ji bo danûstandinan ne ku Herêma Kurdistanê. Ser. mijara berdewamkirina cezayên li dijî Herêma Kurdistanê jî Nêçîrvan Barzanî wiha axivî, Tişta ku Bexda dike ti pêwendiya wê bi referendûmê re nîne. Bexda dibêje firsendek ketiye destê me, em ê qewaraya siyasî ya Herêma Kurdistanê ji holê rakin. Girtina firokexanayên tenê zirarê digihîne xelkê. Yên ku bi rêya firokexaneyê hatin çûnê dikin û kar û pêwîstiyên xwe pêşwazî dikin xelk e. Barzanî da zanîn ku ji ber embargoyê Iraqê daniye ser Herêma Kurdistanê şanda hikûmetê nekariye ji Bexdayê ve here Fransê û leva riya Tirkiyeyê bi kar anîne. Koçberên Xulmatûyê hefteya borî li ber awaya Nûnertiya Netewên Yekgirtî ya li Hewlêrê kombûneke nerazîbûnê saz kirin û di konferanseke rojnamevanî de daxwaznameyek pêşkêşî Netewên Yekgirtî û şandêrên Netewên Yekgirtî yên Iraqê û Komîteya Mafên Mirovan kirin. Encûmena Cewameriya Xurmatûyê daxwaz Netewên Yekgirtî kir ku di demek herî nêzîk de komîteyeke taybet derbarê rewşa Xurmatûyê de pêk bîn da ku derbarê bûyarên 16 Cotmeyê 2017 salê û rojên piştî vê de lêkolînê bike û herwiha lêkolînê derbarê vê karasetê de bike ku bi serê du taxên kurdî yên bajarê Xurmatûyê de hatiye anîn. Encûmanê daxwaz jî kir ku hêzeke bê alî ya ser Netewên Yekgirtî yan Hevpeymanan bi armanca parastina hemwelatiyên bajarê Xurmatûyê bi taybet ji bo parastina hemwelatiyên Kurd yên vê navçeyê were dabînkirin û di demeke herî nêzîk de jî ji bo parastina hemwelatiyên Kurd yên vê navçeyê were dabînkirin. Her wiha beşdarbûyên vê kombûna nerazîbûnê bi pêwîst jî dan zanîn ku navenda bajarê Xurmatûyê ji çekdaran were paqijkirin û hemû hêzên çekdar ji nav bajêr werin derxistin û li cihên van hêzan polîs û asayîşa navxweyî cihê hêzên çekdar bigirin. Koçberên Xurmatûyê ragihandin zêdetirî 50 rojan e ku ev ji mal û navçeyê xwe aware bûne. Zêdetirî 70,000 hemwelatiyên sivîl yên Kurd yên Xurmatûyê ji ber rikberayên siyasî koçber bûne û zêdetirî 2000 malên wan jî hatine talankirin û pişt re hatine şewitandin. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokê Fransayê Emmanuel Macron pêwendiyeke telefonî de rewşa Başûrê Kurdistanê gotûbêj kirin. Gor agahiyan Trump û Macron li ser wê yekê li hev kirin ku hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi gotûbêjê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Gotûbêjên navbera Trump û Macron tenê du rojan piştî serdana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û şanda pê re bo Fransayê tê. Roja Şemiyê du dê Kanûnê şanda Herêma Kurdistanê ya bi Serokatiya Nêçîrvan Barzanî Koşka Yelîsê ji aliyê Macron ve hatibû pêşwazîkirin. Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî pêncê Kanûnê piştî civîna Encûmena Wezîran li Hewlêrê konferanseke rojnamevaniyê pêk anî û li ser girtina rêyên Kerkûk, Mexmûr, Musil û deverên Kurdistanê yên li dervayê Herêma Kurdistanê bersîv da pirsekê. Nêçîrvan Barzanî diyar kir, heta niha girtina van riyan ji ber bijara ewlehî bû. Niha em dikarin vekirina van bifikirin û tekez em ê van riyan vekin. Çi li gel Mexmûrê, çi li gel Musil û çi jî li gel Kerkûkê em ê li ser vê biryarê pêdaçûnek bikin. Ji ber êrîşên Heşda Şeibî û hêzên Iraqê yên bi ser Kerkûk û derdorê wê riyên Kerkûk, Mexmûr, Musil û beşeke ji deverên Kurdistanê yên dervayî Îdareya Herêma Kurdistanê hatibûn girtin. Nûnera Ofîsa Kurdistanê ya Komîsariya Bilind ya Pênaberan ya Neteweyên Yekgirtî Monika Noro rewşa girtinê ya balafirxaneyên Kurdistanê wekî astengiyek mezin li pêş alîkariyên Neteweyên Yekgirtî bo pênaberan bi nav kir û rexne li dorpêçên Bexdayê kirin. Noro piştî civîna xwe li gel berpirsyarê pêwendiyên derve yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê Felah Mistefa da diyarkirin ku rewşa girtinê ya balafirxaneyên Kurdistanê ji bo xebatên alîkariya pênaberan ya Neteweyên Yekgirtî astengiyan derdixe. Bexda divê rewşa balafirxaneyên ji çav derbas bike. Parlamentarê Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê li Parlamentoya Kurdistanê Mihemed Osman Ezîz derbarê rewşa li Kerkûk û Xurmatoyê de hişyarî da û got ku hev maye teqînek li van deran çêbibe. Mehmet Osman Ezîz got ku eger ewlekariyên hêzên wan herêman nedin destê hêzekî hevbaş, ev dê mijara bibin Dadgehê Lahey û Neteweyên Yekbûyî û Yekitiya Ewropayê. Parlamentarê YNK'ê yê Parlamentoya Iraqê, Ofîsa Parlamentoya Iraqê ya li Kerkûkê civîneke çapemeniyê saz kir û ragihand, Piştî bûyarên 16 Cotmeyê bajarê Kerkûkê û navçeyên Dûz Xurmatû û Dubizê di rewşeke metirsîdar de ne. Ev herêm ji qonaxeke dijwar re derbas dibin. Bi taybetî navçeyên Dûz û Xurmatû ku destdirêjî û tawankarî li wan deran gihîştiye asteke wisa ku hemû mafên mirovayî hatine binpêkirin. Mihemed Osman, Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî daxwaz kir ku ev herêm ji aliyê hêzeke hevbaş ve werin parastin û koçber vegerin mala xwe û hişyarî da ku eger ev yek neyê kirin eger teqîneke mezin heye. Şandeke Netewên Yekgirtî serdana Xurmatûyê dike û raportekî derbarê binpêkirinên 18 Şeibî amade dike. Endamê Encûmana Qezayê Xurmatûyê Kemal Ehmed Kurdistan 24 re ragihand, piştî ku sê rojan 18 Şeibî rêgirî li çûna şandeke Netewên Yekgirtî ku biçe Xurmatûyê dawî ev şand bi armanca lêkolînkirina derbarê binpêkirina 18 Şeibî li dijî welatiyan gihîşte vê qezayê. Endamê Encûmana Qezayê Xurmatûyê got, Şanda Netewên Yekgirtî li gel serok û beşek ji endamên encûmana wê bajarokî civînê dabû û biryara ji piştî civînê ev şand serdana cihên ku ji piştî roja şanzdî Cotmeyê ya borî ji aliyê 18 Şeybî ve hatine şewitandin û teqandin bike. Piştî dîtina van cihan û axaftina li gel endamên encûmana Xurmatû û Binaliyan biryara Şanda Neteweyên Yekgirtî raportekê li ser rewşa wî bajarokî jî ji rêxistina UNAMI hilde. Roja şeşê Kanûnê Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî Bexdayê dema gotarekê de ragihandibû, Yekxistina Iraqê û nehiştina perçebûna Iraqê serkeftineke din bû ku qet ji serkeftina li ber çeteyên DAIŞ'ê kêmtir nebû. Ser van gotinên Heydar Ebadî Wezareta Pêşmerge daxînîk belav kir û ragihand, Birêz Ebadî dagirkirina leşkerî û êrişkirina ser Herêma Kurdistanê, kuştin û koçberîkirina gelê Kerkûk, Xurmatû û navçeyên din, hilweşandin, teqandin û talankirina xweniyên hemwelatiyên Kurdistanê ji aliyên hêzên Iraqê ve weke serkeftineke mezin bi nav dike û li gel serkeftina li ber DAIŞ'ê berember dike. Wezareta Pêşmerge daxînî xwe de got, Ev serkeftina mezin ya bi ser DAIŞ'ê de ku Birêz Ebadî pê ve binazî dike, bi şehadetiya hemû ciyanê eger ne pêşmergeyên qehreman yê Kurdistanê bina tu caran pêk nedihat. Eger ne ji ber canfedayî û camêriya heman pêşmergeyên qehreman nebaya, piştî şanzî cotmeyê ve hêzên Iraqî yên bin fermandariya Birêz Ebadî de dê hemû gelê Kurdistanê bi derdê Xurmatû ve bibira. Wezareta Pêşmerge ragihand ku di demekê de hemû kes li vîya vê yekê ne ku diyalog ku diyalog çi bibe û nakokî û alozî çareser bibin, daxuyaniyên va wê kîn û rika li hember gelê Kurd derdixe holê û got, Lê dîrokê selmandiye ku îradeyê gelê Kurd qet neşikestiye û naşikê. Biryara nûnerên Yekitiya Ewropa li Brukselê di yanzdeh vê mehê de civîneke derbarê rewşa Iraqê pêk bînin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Yekitiya Ewropa Dilaver Ajgeyî ragihand, li ser pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de Yekitiya Ewropa dikare fişaran li ser hikûmeta Bexdayê bike. Herwiha Dilaver Ajgeyî got jî ku yanzdeh vê mehê Yekitiya Ewropa dicive û stratejiyek derbarê Iraqê de datîne. Şeva heftê Kanûnê li nava bajarê Kerkûkê şerekî giran çêbûye. Bi gotina Şerdê Bûyarê, şerê li Kerkûkê derdora 45 deqayan dom kiriye. Li gorî agahiyan şer li nêzîkî baregeha Partiya Komûnîst çêbûye û dengê teqeyan berfirehî û bo demeke dirêj hatiye bîstin. Berdevkê Polîsê Kerkûkê dibêje, çend kesên nenaskirî bi çekan êrîşê yekînayên hêzên dijî terorê Iraqê kirine. Di şerê şeva di napêr de baregeha Vevçeya Selahedîn ya ser dijî terorê ya Iraqê hatine barmanckirin. Heta niha taliyekê berpirsiyatiya wê êrîşê ya li Kerkûkê xwe negirtiye. Berpirsê Hêza Parastina Êzdîxaneyê Derşe Şoregiyan ku ji aliyê Wezareta Pêşmerge ve hevkariyên ji bo hêza wan hatine birîn û hev didin vê arîşeyê çareser bikin. Şeşo derbarê mayîna Şengalê jî got, Em Şengalê dernakevin, eger em Şengalê derbikevin dê gel bi temamî bêhêvî bibin û pirsgirêkên Şengalê jî dê mezin bibin. Heydar Şeşo ameje bi yekê kir ku nebûna hêzên Kurdî yên Başûrê Kurdistanê hiştiye liv û tevgera pkk ya li Şengalê zêdetir bibe û diyar kir, ev deh roj in liv û tevgera pkk ya li Şengalê zêde bûye. Pêwendiyên wan yên li gel 18 Şeîbî jî pir baş in. Piştî bûyera 16 Cotmeyê hêza parastina Êzdîxanê li Şengalê man. Sekretarê Giştî yê Wezareta Pêşmerge Cebar Yawer derbarê wê yekê de ragihand, Hêza parastina Êzdîxanê pabendê biryara Wezareta Pêşmerge nebûn û nehatine ew cihê ku ji bo wan hatibû destnîşankirin. Ji ber vê yekê Wezareta Pêşmerge hevkariyên ji wê hêzê re birî. Li gorî gotina Heydar Şeşo hejmara pêşmergeyên Hêza Parastina Êzdîxanê 7000 kes in. Di yekemîn pêngava tevlîkirina wê hêzê ya ser Wezareta Pêşmerge de navê hezar pêşmergeyên hatibû tomarkirin. Roja heftê Cotmeyê 18 Şeybî û hêzên Iraqî bê şer çûne nav Şengalê û hêzên Pêşmerge vekişand. Fermandarê Rojavayê Dicle yê Pêşmerge ragihand, Pêşmergeyên Êzdî û hêza Êzdî nav 18 Şeybî li hev kirine ku şer çênebe û pevra di nava Şengalê de bimînin. Hêza Parastina Êzdîxanê di sala 2014 de piştî êrîşa DAIŞ'ê ya ser Şengalê hate avakirin. Hefteya borî li kampa Mexmûrê ya li Herêma Kurdistanê teqînek rû da. Li gorî zanyariyên destpêkê di encama teqînê de kuştî û birîndar hene. Li gor agadariyan di encama êrîşa kampê de herî kêm heft kesan can daye û deh kes jî birîndar bûne. Hat ragihandin ku teqîn di encama teqandina otomobîleke ji bo Solê ve hatiye encamdan. Hat gotin ku teqîn di nav kampa Mexmûrê ku koçberên Kurdên Tirkiyeyê çûne vir lê dimînin rû daye. Qeymeqamê Mexmûrê Rizgar Mistefa ku li Hewlêrê dimîne heman agahiyên derbarê êrîşê de da xuyakirin ku ev ji ber nebûna hêzên asayîşa Herêma Kurdistanê li deverê heta niha nikarin zanyariyên zelal derbarê encamên teqînê de bi dest bixin. Di nav kampa Mexmûrê 2700 malbetên Kurdên Bakurê Kurdistanê hene û hejmara wan 12500 kes e. Kampa Mexmûrê ji navenda bajarê Hewlêrê 60 kîlometre dûr e û di salên nodî de hatiye avakirin. Rûsya daxwaz Rêveberiya Xweser kiriye ku şervanên ne Sûrî ji nav rêzên YPG ji Efrînê bên vekişandin û hêzên parastina sînor yên ser bi hikûmeta Sûriyê li vê herêmê û li ser sînorên Tirkiyeyê re bên cîbicîkirin. Li gor rojnameya El Exber ku nêzîkî Hizbullah ya Libnanê ye, Rûsya her wiha daxwaz ji Rêveberiya Xweser ya Rojavaya Kurdistanê kiriye ku hêzên hikûmeta Sûriyê ji her du bajarên Minbîc û Tebqayê jî bên bicîkirin. Hêzên YPG û hêzên hevpeymanên wê piştgiriya Amerîkayê û hevpeymaniya navdewletî di sala 2016 de bajarê Minbîcê ji kontrola çekdarên rêxistina DAIŞ'ê derxistibûn. Her wiha Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku HSD seroktiya wan dike çarçovaya operasyona rizgarkirina Reqa ya paytexta DAIŞ'ê de navçeyê Tebqayê rojavayê Reqayê kontrol kiribûn. Li gor rojnameya Lîbnanî hinek çavkaniyên agadar eşkere kirine ku ev daxwazên Rûsyayê ji Rêveberiya Xweser ji bo parastina Efrînê ji êrîşên Tirkiyeyê ne. Hemberî belavbûn û bicîbûna hêzên hikûmeta Sûriyê li ser sînorê Efrînê û herwiha li Minbîc û Tebqayê, Rûsya soza garantiyê daye Rêveberiya Xweser û YPG ku li dijî hebûna leşkerî ya Tirkiyê li herêmên Bab û Cerablusê derkeve û bo vê çendê pêngavan bavêje. Encamên giştî yên hilbijartinên Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûrê hatin ragihandin. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan di konferanseke çapemeniyê de encamên hilbijartinên rêvebirên herêmê yên her sê herêmên Bakurê Sûrê, Cizîr, Firat û Efrîn ku yekê Kanûna 2017 de hatin lidarxistin eşkere kir. Li gor komîsyonê encam wî şêweyî ne, rêjeya beşdariya di hilbijartinan de 69 selef e. Lîsteya Netewa Demokratîk ji 2902 namzetan 2718 kursî bi dest xist. Lîsteya Navbendiya Niştîmaniya Kurd ji 99 namzetan 40 kursî bi dest xist. Kesên serbixwe ji 268 namzetan 144 kursî bi dest xistin. Li Rojavayê Kurdistanê proseya dengdanê ji bo hilbijartinên encûmanên xwecî yên Sîstema Federalîzma Bakurê Sûriyê roja Înê yekê Kanûnê 2017 demjimar heşta serê sibê ve dest pê kiribû û dê heta demjimar heşta êvarê li gorî dema Başûrê Kurdistanê berdewam bûbû. Ji bo hilbijartinan 5720 kesan bûne berbijêr. Herêma Cizîrê 3048 kes, Herêma Feratê 1170 kes û li Efrînê jî 1502 kes bibûn namzed. Ji bo dengdanê jî 1285 bingeh hatibûn destnîşankirin. Herwiha 10280 çavdêr jî di navendên dengdanê de hazir bûbûn. Şandeke Parlamentoya Kurdistanê û şandek ji Bakurê Kurdistanê ji bo çavdêrîkirina birêveçûna hilbijartinan çûbûn Rojavayê Kurdistanê. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û partiyên endamên wê û rêxistin û saziyên hevpeymanê wê hilbijartinên Rojavayê Kurdistanê boykot kiribin û tev li hilbijartinan nebûn. Dadgeha Bilind ya Tirkiyeyê biryara serlêdana Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş ku girtiye da. Beşa duyemîn ya Dadgeha Bingehîn dosyeyê Demîrtaş şand Saziya Giştî ya Dadgehê. Demîrtaş ku ji çarê Mijdara 2016 ve vir ve girtiye, ji bo binpêkirinên mafê xwe yên siyasî û azadiya fikir û ramanê serî destûra bingehî dabû. Dadgehê Enqerê doza Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş bo çardeh Sibata 2018 paş xist. Doza ku Demîrtaş sebeba endamtiya PKK'ê hatibû girtin Enqerê dest pê kir. Hinceta ewlekarî rê nehat dayîn ku Demîrtaş Enqerê beşdarî dozê bibe û Demîrtaş jî red kiribû ku biriya vîdeokonferansê beşdarî dozê bibe. Gelek parlamenterên HDP'ê çavdêrên biyanî û mafnas amade bûn. Ser daxwaza dozgerê, dadgehê biryara berdewamiya rewşa girtî ya Demîrtaş da û doz jî heta 14 Sibatê hat paşxistin û biryar hate dayîn ku Demîrtaş dozê de amade be. Endamê Konseya Rêveberê ya Partiya Karkerên Kurdistanê Duran Kalkan ji televîzyoneke nêzîkî PKK'ê re axivî û li ser rewşa Başûrê Kurdistanê nêrînên xwe anî ziman. Kalkan da xuyakirin ku niha rewşa Başûrê Kurdistanê ne diyar e û nayê zanîn ka di warê siyasî û leşkerî de çi geşedan çê bibin û got, Eşkere bû ku Kurdistaneke azad Başûrê Kurdistanê nîne. Der barê bendewariyên PKK li gelê Başûrê Kurdistanê Duran Kalkan diyar kir, Em ji gelê Başûrê Kurdistanê re nabêjin xwe ji pdk û YNK dûr bigirin û pkk dê we rizgar bike. Dersa wê em dibêjin rêxistinkirî û perwerdekirî bin. Pişta xwe bidin hêz û zanebûna xwe hûn bi xwe rêxistin û demokrasiya xwe pêş bixin. Em nabêjin bibin PKK'yî, azad bin û demokratîk bin her bijî ji wa re. Kalkan bi berdewamiya axaftina xwe de amaje bi yekê kir ku van derbarê Tirkiyeyê de hişyarî dane PDK û gotinê, Tirkiye dixwaze bi piştgirêdana we pkk tune bike, lê ev hişyariya wan cidî nehatiye girtin. Serokatiya pkk her wiha helwesta Tirkiyeyê ya li hember giştpirsiya serxwebûnê jî bi bîr xist û got, AK Partî heta niha digot ev tenê dijminê pkk ne lê ne dijminê Kurdan in. Lê eşkere bû ku ne wiha ye. Tayyîp Erdogan bi xwe got ku ji ber rêdana rêvebirêke va li Başûrê Kurdistanê çê bibe wan xeletî kirine. Ji xwe Tirkiye piştgirî da êrîşa hikûmeta Bexdayê ya ser Kerkûkê. Endamê Konseya PKK di nava şiroveya xwe de bal kişande ser wê yekê ku pdk û pkk sala 1982 de peymannameyek îmze kirine û got, Her weke ku di wê peymannameyê de hatiye destnîşankirin em amade ne pevgirtineke prensîp pêk bînin û bi hev re karê hevpar bikin. Parêzgeriya Diyarbekirê daxînîk belav kir û tê de ragihand, bi armanca parastina ser û malê welatiyan û encamdana operasyona dijî gerîlayên pkk, qedexeya derketina derve li 51 gundên navçeyên Lîçe, Qeras, Ferqîn, Hezro û Pasûrê yên Diyarbekirê hat ragihandin. Qedexeya derketina ji derve demjimar pêncî sibehê dest pê kir û heya fermaneke din vê berdewam be. Li 11 gund û taxên Bidlîsa Bakurê Kurdistanê ji ber destpêkirina operasyonan qedexeya derketina derve hat ragihandin. Parêzgeriya Bidlîsê da xuyakirin, li 11 gund û taxên girêdayî bajêr di navbera demjimarên çarê êvarê heta heftê sibê qedexeya derketina derve hatiye ragihandin. Parêzgeriyê da zanîn demên dawî de deverê tevgera gerîlayên PKK zêde bûye û bi armanca parastina ewlekariya can û malên welatiyan hêzên ewlekariyê dest bi operasyonê kirine. Diyar kir jî qedexe heta fermaneke nû dê berdewam bike. Deng û behsên cîhanê. Serokê Amerîkayê Donald Trump derbarê veguhastina baylozxanaya welatê xwe Tel Avîvê bo Yeruşalayimê biryara xwe eşkere kir. Trump di xênîkê de ragihand ku dê baylozxanaya Amerîkayê ya li Îsraîlê ji Tel Avîvê bo Yeruşalayimê bê veguhastin. Evî her wiha diyar kir wî daxwaz Wezareta Derve ya welatê xwe kiriye ku kar bo veguhastina baylozxanaya Amerîka ji Tel Avîvê bo Yeruşalayimê Qudsê bike. Serokê Amerîkayê amaje bi hevldanên ji bo dabînkirina aşîtiyê di navbera Îsraîl û Filistînê jî kir û ragihand, Amerîka piştgirî li du dewletan dike bo Îsraîlê û Filistînê. Piştî ku Serokê Amerîkayê Donald Trump Yeruşalîm weke paytexta Îsraîlê fermî nas kir, ji aliyê welatên cîhanê û bi taybet welatên Erebî û Îslamî bertek nîşan dan. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu pêşwazî li biryara Trump kir û ragihand, Îro ji bo Îsraîlê rojeke dîrokî ye û ez daxwaz ji welatan dikim ku her weke Amerîkayê balozxanayên xwe bo Yeruşalayimê veguhêzin. Serokê Filistînê Mehmet Abbas jî biryara Trump red kir û diyar kir, biryara Trump ragihandina paşveçûna Washingtonê ji bo siyê aşîtiyê ye û Îsraîl qirar dike ku dirêjî bo dagirkariyê bide. Serokê Fransa Emmanuel Macron got, biryara Trump biryarekê tekalî ye û Fransa piştgiriya wê biryarê nake. Serekwezîra Brîtanyê Theresa May, şêwirmenda Almanyê Angela Merkel û berpirsa siyaseta derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini biryara Trump ya derbarê Uruşalayimê de red kirin û ragihandin ku veguhastina balozxanaya Amerîka ya Îsraîlê dibe sedema aloziyan. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres jî daxwaza bi fermî naskirina dewleta Filistînê kir û diyar kir, pêwîst e daxwaz bi her du dewletên Îsraîl û Filistînê were kirin. Wezareta Derve ya Îranê jî bertek nîşan da û bi redkirina biryara Trump tekez kir ji ber biryara Trump dê serhildaneke nû çêbibe. Wezareta Derve ya Tirkiyeyê jî daxuyaniyekê da got, biryara Trump li dijî yasayên navdewletî ye û em tundî şermezar dikin. Serokkomarê Iraqê Fuad Masûm biryara Amerîka ya ragihandina Yeruşalayimê weke paytexta Îsraîlê red kir û hişyarî da ku ev biryar dikare encamên metirsîdar çêbike û bibe sedema serhildana terorê ku navçe û cîhan jî ji ber dinale. Wezareta Derve ya Misrê jî da zanîn, em biryara Trump ya derbarê Qudsê de red dikin. Urdunê jî li hember biryara Trump ya derheqê Yeruşalayimê de bertek nîşan da û ragihand, biryara Trump berevajî yasayan û belgenamayên Netewên Yekgirtî ye. Saziya Hevkariya Îslamî jî di berteka xwe ya yekem de bi redkirina biryara naskirina Yeruşalayim weke paytexta Îsraîlê banga çalakiyên girseyê li misilmanan kir. Piştî biryara Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ku Yeruşalayim wekî paytexta Îsraîlê nas dike û dê baylozxanayê xwe veguhêzine vî bajarî, Komara Çîkê ku endamê Yekitiya Ewropayê bû yekem dewleta Ewropayê ku piştgiriya vê biryarê dike. Hemen demê di malpera fermî ya Wezareta Derve ya Komara Çîkê de daxuyaniya nasîna Yeruşalayimê weke paytexta Îsraîlê hate ragihandin. Statuya Qudsê yek ji mijara herî niqaşbarî di navbera Filistîn û Îsraîlê de. Îsraîlê di sala 1967 di şerê şeş rojan de Qudsa Rojhilat dagir kir û hê jî wê derê di bin kontrola xwe de digire û tewaya Qudsê weke paytexta xwe dibîne. Filistînî jî dixwazin Rojhilatê Qudsê paytexta wan be. Serokê Dewleta Filistînê Mehmet Abbas jî ragihandibû ku naskirina Qudsê weke paytextê dê dawî li pêvajoya aşitiyê bîne. Şêla din ve Hamas û El Fetih jî di nav de komên Filistînî ji bo bertek nîşan bidin bangeweziya gel kirin. Hamasê jî roja înê weke roja hêrsê îlan kiribû û bangeweziya piştgirî bo Qudsê kiribû. Serokê niha yê Rûsyê Vladimir Putin ragihand ev di hilbijartinên dema bê ya hilbijartinên serokatiya wî welatî de car din bibe namzed. Vladimir Putin çarşemê şeşê Kanûnê 2017 de tevdîtineke li gel karmendên fabrîkaya otomobîlan ya Rûsî ya bi navê Gazê de li ser egera beşdarbûna xwe di hilbijartinên dahatî yên serokatiya Rûsyayê de daxuyekî da. Putin ragihand ku ev di hilbijartinên serokatiya wî welatî de ku biryar e sala 2018 de dê were encamdan car din bibe namzetê posta serokatiya Rûsyayê. Heta niha serokên partiyên Lîberal Demokrat Vladimir Jirinovski, Partiya Komunîst Gennady Zyuganov, Partiya Rûsyayê Dadwer Sergey Mironov û jinek bi navê Ksenia Sobchak fermî namzetiya xwe ji bo hilbijartinên serokatiya Rûsyê ragihandine. Biryara hilbijartinên serokatiya Rûsyê dê meha Adara sala 2018 de birêve biçe. Li gor daxuyaniyek Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov û yê Amerîkayê Rex Tillerson li Viyenayê di dema beşdariya wan civîna wezîrên derve yên Rêxistina Asayîş û Alîkariyê li Ewropa li hev civiyane. Di vê civînê de her du aliyan rewşa Sûriyê û awayên çareserkirina krîza wî welatî gengeşe kirine. Wezîrê Derve yê Rûsyayê tekezî ser serwerî û yektiya axa Sûriyê kiriye. Her li gor vê daxuyaniyê Lavrov û Tillerson pêngavên rawestandina şerê li Sûriyê û berdewamiya proseya danûstandinên siyasî bi beşdariya hemû aliyên siyasî gengeşe kirine. Taybetî danûstandinên Jenêv û Kongreyê Danûstandinên Niştîmanî ku biryar e li Soçî were lidarxistin. Lavrov di vê civînê de ragihandiye ku tenê welatiyên Sûriyê dikarin pêşeroja xwe diyar bikin. Tekezî li ser giringiya serwêrî û yektiya axa Sûriyê kiriye û daxwaz ji opozîsyon û hikûmetê kiriye dest bi danûstandinên rasterast bikin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsinaktiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê ê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amedekar û rêvebira bernameyê ya deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de.